الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan ji edaletê Xwedê Teala li rê qiyametê wextê hesêb bi îsê re dike, gor emelê îsên dike, ne gor esl û nesebê îsên, ne gor çeleng û cemalê îsên, ne gor eşîretê îsên, gor emelê te gelê misilmanan dike. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de me re dibêje, Ya eyyuhen-nas inna xelaqnakum min zekerin we untha we cealnakum şu'uben we qebaile lite'arafû inne ekremakum indallahi etqakum. Va şerîeta Xwedê Teala ne gelê misilman. Me wan xelq kirin mîn zekerin we unsa ji bav û dê çê kirin. Ê ya Rabbî we kirine cimat, kirine eşîret li tearuf vê hev nas bike inne ekremekum indallah ê li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet ê li cem Xwedê Teala bi ûd etqakum îhanî ji Xwedê Teala ditirsê. Î gule Xwedê Teala dike, î pê şerîetê Muhammed aleyhî selatu weselam da rê gelê misilmanan. Di hedîsê de ji Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullukum benû Adem we Adem xuliqe min turab. Hûn gişkî ji Adem in, Adem xeleq bû, çê bû ji herê. Ferq mabênê kesî de tune gelê misilmanan. Kes xwe ser kesî re mebîne. Mebê eşîretê min e pir e, perê min e pir in, ez ji te çêtir im. Kes kesî çêtir di tune. Ellem cem Xwedê Tealan, îhanî ji Xwedê Tealan ditirsê gelê misilmanan. Her ku tu ji Xwedê bitirsî, tu gula Xwedê Tealan kî, tu wê çaxa cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmet dibî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Dibê Xwedê Teala li sûretê we, dirêjiyê we û çelengî û cemalê we nanêre. Li perê we nanêre. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum dilî we û emelê we dinêre. Dilî we û emelê we dinêre. Xwe ser kesî re mebîne. Xwe ser kesî re mebîne. Xwe bi çelengî xwe û cemalî xwe û bi milkî xwe ser kesî re mebîne. Wê vakî herê. Wextê ku hesêb da gor emelê te. Çiqas malê te yî pir be, çiqas tî çeleng bî, çiqas tî dirêj bî, çiqas tî filan bî. Tiştek fayde nake rê qîyametê xeyrî emelê te gelê misilmanan. Dibê yek rabû ji Pêxember eleyhî selatu weselam pirs kir, Ya Resûlallah eyyun nasi xeyr, kîjan însana ê hanî rind e, ê şebab e, ê Xwedê jî hez dike? Xeyrun nas eqrauhum, ê Quranê dixwîne, we etqahum lillahî ezze we cel, ê hanî ji Xwedê Tealan ditirse, wî ê emre merûf dike, emre rindê dike û xerabî ji wî milet xerabî dûr kevin. Wî hanî xwe berve miletê xwe dide, berve merê xwe dide, xwe ji wan qut nake, ap e, xal e, dê ye, met e. Xwe ji wan qut nake. Vayê hanî xeyrun nas, vayê hanî rindî ku Xwedê Teala jê hez dike gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê me re dibêje, Men amila salihan min zekerin ew untha we huwe mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe we lenecziyyennehum ecrehum bi ehseni ma kanu ya'melun. Negot îhanê ereb ku emelekî şebab kir. Îhanî kurmanc, îhanî filan, î bîvan ferq tune. Xwedê Teala dibê însanek bû, jin bû wila peya bû. Xort û leqîzik bû emelê salih kir, ez e rindî wî jê re vegerîm. Nimî kir Rebbî xwe nas kir, ez e qarşî wî emelê wî cenetê pêdim. Va şerîeta Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Heta Hecetül Wedaa sira Pêxember aleyhî selatu weselam berî wefata xwe got zanibin la ferqa li erebiyyin ala a'cemî. Û ferqa kesî cem kesî tune, ser kesî re tune. Ne kurmanc, ne ereb, ey ziman ecemî, ey ziman xeyrî erebî. Ne yê ereb li zimanê xeyrî erebî hê û ne yê ereb ser kesî ra heye. Kesek ser kesî ra tune. Wextê Xwedê Teala di Quranê Ezîm da me re dibêje, Yewme la yenfe'u malun wela benûn illa men atallahe bi qelbin selîm Rê qiyametê tiştek nehfte nake illa wextê tu şûyî huzûrê Xwedê Teala bi dilekî saxlem hiqd û xillî tê tune. Xwe ser kesî re nebînê, xwe ser kesî re nehesibandî, xwe ji Rebbî xwe re hazir kirî emelê salih çêkirî. Va însana ê cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmete gelê misilmanan. Înnemel mu'minûne îxwe we înne ekremekum îndellahi etqakum. Gelê misilmanan ê li cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmet. Îhanî ji Xwedê Teala ditirsê. Bira nebê ez ereb im, nebê ez kurmanc im, nebê ez tirk im, nebê filan im, nebê bîvan im. Îl cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet î ji Xwedê Teala ditirsê gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala hiqdî û xilî nekê dilî me, me bikê însanê ku Xwedê Teala jî hez dikê. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.